Li gorî Navenda Zanist û Endazyariya Zanîngeha Johns Hopkins, li roja Sêşembê hejmara giştî ya tûşbûyên Covid 19 li Amerîka ji 35.73 milyon mirovan derbas kir û digel mirina 616,712 kesan. Zanîngeha Johns Hopkins da zanîn ku 349 milyon û 531,913 dozên vaksînê bo xelkê Amerîka hatine danan. Ji ber ku vîrusê korona tanûke bi temamî li seranserê Amerîka berbelav e, hejmara tûşbûyan bi tenê di van heft rojên dawiyê de gihiştîne zêdetirî 107,000 haletan. Nêzîkî 10 caran zêdetirî li gor heyva Huseyranê. Li gorî zanyariyên Navenda Kontrol û Pêşîgirtina Nexweşiyan CDC li Amerîka ku di van heft rojên borî de keftina nexweşan di nexweşxaneyan de gelek pitir bûye û nêzîkî 500 kes rojane dimirin ku bi rêjeya sed sedê bilind bûye li çav du hefteyên borî. Li gor domahîk zanyarî li ser malperê CDC roja Înê ku 50 sedê ji xelkê Amerîka pitirî 165.9 milyon kesan bi temamî vaksîn wergirtiye. Li gor rapirsên ku Yahoo News encam dayîn, digel vîrusê xwe guhorê bi navê Delta, 40 sedê ji xelkê Amerîka heta nûkeyê vaksîn wernegirtîn, hizir dikin ku vaksîn pitir metirsîdar e li ser saxlemiya wan ji vîrusî. Di heman dem de 31 sedê ji xelkê çi belge nînin li ser ka çi vaksîn yan vîrus dê ya baştir bît bo saxlemiya wan. Û 29 sedê jî ji xelkê vaksîn wernegirtî li Amerîka giliya vaksînkirinê dikin ku pitir metirsî ye. Tê gotin ku pitir ji 50 sedê ji xelkê Amerîkayên vaksîn wernegirtîn dibêjin ku ew naxwazin vaksînê werbigirin. Vegirtina Covid-19 di nava zarokan de bi taybet li wîlayeta Florida Başûr ku yek ji wîlayetên herî zêde ziyan vê keftiye li welatî. Pispora nexweşiyên vegir Alina Marty li Zanîngeha Navneteweyî ya Florida dibêjît Nexweşxaneyên beşê zaroka pir bûyne ji zarokên nexweş ku bi rêjeya 116 sedê cara zêdetir bûye ji nexweşxaneyên dîtir ji herêmê.